أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مسلمانا روجك عالمك وقتی گو دچو لمیجا صبحی بری گو هری جامیه کربو عادت جخورا پیشی دچو هنکی لناف مزلا لناف زیارت هنکی دما دبی روژه که وقتی گو چو لاف زیارت میزاند گو اهل مقبره اهل و مزلا تفک جمزله خود درکتنا و وەکە گوم هم حرکە ژعردێ بنەقێنێ هەر یەکیش خۆرە ولۆ ژعردێ تشتاش خۆرە دنەقێنن و مەیزاند گۆڤا زلامەکی یەختیار لەسەر قەبراخوا ئیر و نشتیە و ئەو تشتێکی ناکێ دبێ مژێ پرسی دبێ مگۆ ما ئەv ئینسان ئەف چتکن مەسەرە لە عەردێ هەر یەکی وەکو گۆ تشتا دنەقێنن گۆ ئەڤانە ئینسانێکی گۆدبەل مەزەل لە دەرباس دبێ و فاتحەکێ دخوێنێ و دبێ خێرا vê فاتحەیê ji ئەهلê vê مەقبەرê re her yekî ji wa behra xwe ji xwe re diniqînin گۆ mijê pirsî گۆ migô ma çima tu naçê behra xwe nayênê goya min hemd ji xuda re bê gurekî min heya rojê xitmekê ji min re dixwênê ji ber wê yekê ez naçim behra xwe nadime hevdû yanî behra fatihê ez nadime hevdû yanî ez ê têrim xêrê min zêde na çunku kurê min rojê xitmekê ji min re dixwênê dibê gomgo ma kurê te kiya îl ku derê ya got go kurê min navê wî filan kesa li filan çarşiyê dikaneke wî heya li wê dirê tîcaretê dike dibê wextê got piştî milmêja sibihê milmêja xwe sibihê kir û eçûme wê çarşiyê eçûm min dikan dît heqeten min meyzand gova gêncekê li wê dirê ya û hemen lêvê wî dilepitin dibê min selam lê kir û min jê pirsî gom got tu çi îşî dikê heme lêvê te dilepitin got xwedê ji te razî heke ihtiyacîke te hebe tiştek ji te re lazim bê bêje dibê min îsrar kir û min mesele jê re got got rast e ez li vê dirê li ber dikanê me lê erojê carekê xitmê dixwênim û exêra wê teslîmî rihê bavê xwe dikim dibê min jê re got gom got mizgînî ji te re bê xêra te digihê rihê bavê te û dibê rojeke dî jî ez dîsî çûme nav mezela dibê min meyzand got ehlê meqberê hemû ji dervayê meqberê tên yanî ji dervayê mezela tên her yekî ji wa weke sênîkê destê wa de ya terhîkeke pê de ya û hatin ketine qebra xwe de dibê zarokek min meyzand destê wî vala ya tiştek pê re nîne dibê min zarok da sekinandin û min jê pirsî gom got ev çi mesele ya evan hevalê te hemû harekê tiştekî destê wa de ya û tên û ya te tî valayî sebebê wê çi ye dibê kurik got evana diçin xêrê xwe tênin ehlê wa li dunyayê yê got wefat nekirina wextê ji wa re xêrat dikin ev jî diçin xêrê xwe tênin ê gom got mayê te
گویم کەسێکی منینە ji ber wê yekê ez diçim ti xêrê gojmira wernekirin nînin ez boş divegerihim. Dibê min jê pirsî goma ti kesî te li dunyayê nemaya got diya min heya lê belê piştî got bavê min wefat kir min û diya xwe me got em ê çina Kabê tewaf bikin, em ê çina ziyaretiya Kabê dibê birê da diya min ji xwe re zewicî û êdî ez ji bîr kirima û hew xêra ji min re dike. Xwedê ji te razî bê wextê got te herê jê re bêjê bêkurikî te heya û çavê wî li destê te ya hîviya xêra ji te dike, jê re xêra bika, wî ji bîr neka, selamê min lê bika. Dibê min goma diya te li ku dirê ya got li filan mehelê ya mala wê jê re tarîf kir, navê diya min jî ev a. Eger got ji te bawer neke jî bêje bê ew zêrê got we digot em ê çina ziyaretiya Kabê hê ew zêr abterena te xerc nekirina. Yê hingî bawer bike. Dibê wextê got êdî ez xew şiyar bûm û ez çûme camiyê milmêja xwe kir û dunya rohnayî bû min berê xwe da wê mehelê ez çûme wê malê min mal dît mildêrî xist pîrekê derî vekir. Dibê min dirûma wê pirsî û goma ti zarokê te wefat nekirina dibê pîrekê got na. Dibê min got kurikî te hal û meselê wî ev in, çavê wî li hêviya te ye got tu jê re xêra bikê û tu jê re xêra nakê, kurê te selam li te kirina û gotiya bila xêra ji min re bikê. Dibê pîrekê got tiştekî wilo nîne. Dibê min jê re got min got kurê te gotiya hê ew zêrê got em ê biwaçûbana ziyaretiya Kabê hê apêrena xerc nekirina. Wextê bawer neke wilo jê re bêje yê bawer bike. Dibê wextê got min wilo jê re got dibê pîrek girî got wela rast a wextê got zilamê min wefat kir min û kurikê xwe me got em ê çina ziyaretiya Kabê û birê da ez ji xwe re zewicîm û ji hingî ve min ji bîr kiriya û min jê re xêr nekirina. Ama bila xêra te jî bê va zêra bibe bide feqîra bi xêra wî. Dibê min ew zêr girtin û min bi xêra wî dane feqîra dibê roja dî wextê got dîsî ez herme camiyê her milmêja sibihê dîsî çûme lav ziyaretê dibê min dîsî kurik dît meyzan got va bi keyf û bi eşq hat got Xwedê ji te razî bê xêrê min gihane min got tu çûyî silafa li ciya min bika bêjê da bê xêrê te xêra wî gihayê da Xwedê ji te razî bê. Dibê wextê got bû şeveq ez hatim got êdî ez selamê wî li diya wî bikim ez hatim meyzan got dora malê qelebalixê min pirsî got pîrekê wefat kiriye. Gelî misilmana ji vê qisetê miho çi fêm dike? Wextê got însan mir gerek însanê sax ji wa re xêra bikin, wa ji bîr nekin, ji wa re du'a bikin çunku însanê got wefat kirin weke însanekî got ketibine lav avê da alber xenqandinê bin hema wilo ji bona xwe xilas bikin destê xwe davêjine kevzekê davêjine qirşikî ji bona got xilas bibin. Êdî ji ber wê yekê çi ji destê miho qedeha gerek miho ji miriyê xwe re bike. Ne ku wextê got miriyê miho dimirin heta sê roja miho ser wa digirî û miho teziya wa didênê û peyra miho xêra wa didê û êdî miho wa ji bîr bike. Belkî heta got umrê miho hebe miho ji miriyê xwe re miho du'a bike, miho xêra ji wa re bike, miho wa ji bîr neke. Gelî misilmana
پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام وها گوتیە ئینسان وەختێ گۆمر دەفتەرە عەمەلی وی قەپات دبێ دەفتەرە عەمەلی وی تێگرتن ji xeynî sê tişta yanî xêra sê tişta jêra dîsî diçe yek jê wextê ku ilmekî menfîatlî di pey xwe re hişt bê însan elmandina xwendina Qur'anê însan elmandina ilmekî ku feyde jê tê dîtin heta ku bi wî ilmî werê emelkirin xêr ji wî însanê mirî re diçe ya diduwa sadaqeka cariya mesela em bêjin camiyek çêkiriya heta ku di wê camiyê de werê ilmêşkirin xêr ji wî însanê mirî re diçe yan medresekek çêkiriya Qur'an qursek çêkiriya heta ku di wê medresê de xwendin werê kirin heta di wê Qur'an qursê de xwendin werê kirin xêr ji wî însanê dîre diçe yan jî em bêjin rêkek çêkiriya heta ku di wê rê re însan îstîfade bibînin xêr ji wî însanî re diçe yan çeşmekek çêkiriya heta ku ji wê çeşmê însan avê vexwin heywan avê vexwin xêr ji wî însanî re diçe bîrek kolaya heta ku însan ji wê bîrê avê vexwin heywanê xwe jê av bidin xêr ji wî însanî re diçe yanî sedeqa cariya ya sisiya wextê ku di pey xwe re ewladina salih hiştibin ev ewladê salih heta ku ji dêwbavê xwe re dua bikin xêr ji dêwbavê wî re diçe deftera emelê we qepat nabe êdî gelî misilmana ji ber wê yekê gerek em miriyê xwe em ji bîr nekin em ji we re xêra bikin em sedeqa ji we re bidin em ji we re dua bikin yanî ne got em bêjin heftiya pêşî miho ji we re xêra dike yan jî çil roj qedeha miho ji we re xêrekê dike yan jî sal qedeha miho ji we re xêrekê dike û miho dev jê dibirdê halê hazir niha bû adet sê roja taziya zaten di taziyê de xwarinê didine milat bi xêra miriyê xwe dibê bila xêra miriyê me bê xêra rehmetî bê piştî sê roj qedehan carê heftîkek bû peza wa didin di gomê peza wa din em bêjin heywanin digurandin û dikirine mevlûd yan jî bixavîtî li feqîra bela dikirin li cihna wextê çil rojê wat qedehê mevlûdê didin bi xêra mirî wextê ku sal xilas dibe careke dî mevlûdekê didin dibê xêra mirî û pey ra va miriyê xwe ji bîr dikin hew ji we re xêr û xêrata dikin êdî gelî misilmana gerek miho wilo neke yanî li gorî îmkana xwe li gorî quweta xwe miho ji miriyê xwe re miho xêra bike lêbelê ya muhîm jî heta ku umrê miho heya mihoyê li heyatê ya miho ji xwe re xêrê bike çunku xêreka ku miho bi saxîtî bike ji wan xêrê ku di pey miho re têne kirin li cem xuda daha meqbûltir e xêra we daha zêdetir e em bêjin xêrekê bike Xwedê Teala bi daha qebûl dike yê ku warisê miho ji miho re xêrekê bikin Xwedê bi daha qebûl bike wextê ku miho bi saxîtî ji xwe re xêrê bike Xwedê Teala bi hefsedê qebûl dike yanî qat qat Xwedê Teala qebûl dike wê xêrê dibê rojekê bav û kur tev da dimeşin êvara rê nexweş e rê kevirin em bêjin kaşa bav li pêş e û kur jî îlpey bavê xwe ye enterîk el fenerî a destê kur de ye carna kur enterîkê pê dixê el fenerê pê dixê pêşiya bavê wî rohnî dibe bavê wî piçikî dimeşe ji bona pîlê wê xilas nebin el feneriya xwe digire bav jê re dibêje dibê kurê min dibê el feneriyê negira enterîkê negira yanî dibê tarî em ê hiltepilin em ê bikevin kur ji bavê xwe re wiha dibêje dibê ya bo dibê çiya
دبێ تزانێ مەسەلا vê عن طریقê çiya got çi ye mesela wê got mesela wê weke wextê got tu bimrê û eş te ra xêra bikim mesela wextê got tu mirî keyfa min hat ez ê ji te re xêra kim keyfa min nehat ez nakim ama wextê got ev elfenerî ev an terîk a destê te de bana kengî keyfata hatibane tê hingî ji xwe re pêxî êdî heta gotî li heyata dunyayî ji xwe re amelê salih bika ji xwe re xêr û xêrata bika Xuda Azze ve Cella me bigerênê ji wa însanê got di dunyayê da ji bona axireta xwe tiştina li pêşiya xwe dişiyênin amelekî salih li pêşiya xwe dişiyênin Heqîqeten di dunyayê da wextê got miho li pêşiya xwe amelekî salih kiribê miho ji axiretê miho natirsihî çunku miho zanê cihê miho yê xweş bê dibê di dewrekê da li bajarekî qaîdekî wa hebû yê got meznatiya bajêr dikir 5 sala meznatî dikir piştî 5 sala latek hebû dibirin ew meznê xwe di wê latê de tavêtin heke mir û heke ma dibê wilo lê hat bajar ma bêxweyî yanî kesî hew xwe li ber başqantiyê rakir kesî hew xwe kire meznê bajêr dibê qederekê wilo ma dibê rojekê gêncekî got ez edayî ma ez ê bime başqan ji wayê îlerî gelen re got dibê wa ji jê re got got tu zanî durum çawa ye 5 sala tê meznatiya me bikî piştî 5 sala zaten cih beliya em ê te bin dûr de avêjin heke tu mirî û heke tu mayî te qebûla got erê dibê wextê got ev gênc bû meznê bajêr gelîra got ji bajêr dihat heka vêrgîna heka başqa gelîra diye gelîra dewletê çû xizmet li binê wê latê kir yanî ew lat binê wê ax kişand dagirte ji axê û geya tê de çand û dar çandin û xanî dûr de ava kirin yanî ew niwal wilo xweş kir weke bexçekî xweş çêkir dibê û yetaxê yaylî got mesela wextê got miho ser wa bikevê miho neêşihê ew jî li wê de çêkirin yanî wilo mukemmel çêkir dibê wextê got 5 salê wî qedehan dibê jê re gotin got va 5 salê te qedehan êdî zeman hat em ê te bina serê latê û em ê te tê de avêjin ma tê hazirî got erê got zaten ez jî îlhêviya wilo ma dibê wextê got birine ser latê û di latê de avêtin kete ser yetaq de bilind dibû û ket ama tiştek jê nehat meyzandin got heqeten ev cihê wî xweş e mesela çiqa ev derxweş kiriya mukemmel çêkiriya edilandiya êdî dibê wilo lê hat got xelkê dixwest got herne wî cihî berî hingî ji tirsa wir xelkê xwe nedikire meznê bajêr piştî got ev gênc çû wir û meyzandin cihê wî xweş e êdî xwestin got ew jî herne wê dirê êdî gelê misilmana dibê ev weke çi ye ev weka wextê got niha li dunyayê ji bona axîretê miho ya tirimê bikê wextê got miho çû axîretê cihê miho yê xweş bê miho bixwaze got miho here axîretê çunku miho zanê cihê miho li wir xweş e miho ya tirimek kiriya dilê miho yê rihet e serê miho yê rihet e ji ber wê yekê miho ji çûna wê derê natirsihî lêbelê wextê got di dunyayê da ji bona axîretê miho qenciyek nekiribê başiyek li pêşiya xwe neşiyandibê amelekî salih nekiribê miho yê nexwaze got here axîretê çunku wextê got miho herê wir miho yê şepirze bibe ji ber wê yekê ji çûna wê derê miho yê bitirsihî êdî mesela wê niwalê û axîretê jî wiha tê îfade kirin Xuda Azze ve Cella di Qur'ana Kerîm de wiha gotiye gotiye gelî însanê got we îman anîna ji Xuda bitirsihin emrê Xuda bi cih bênin
خوش حرامیا دور بگرن، بیا خدا و بیا پیغمبر خدا بکن، فرض خو بجه بینن، خوش حرامیا دور بگرن، میزنن که جبونا صبا جبونا آخرتی و چکریا. یعنی لوی میزن تفکر بکن جبونا آخرت خوا و تشتکی باش شیان دیه یا نه. دیس خدا عز و جل بجه خدا بترسهن چونکو تشتی ون دکن خود تعالی خبراوی جه هیا خود تعالی پیزانی. دیگری مسلمانا خود تعالی شعورك بده ما گو جبونا آخرت خوا ام یا ترمی بکن، جبونا آخرت خوا ام عملکی صالح بکن، جبونا آخرت خوا ام تشتی باش الپیشیا خو بشینن. یعنی بری گو ام هن آخرتی ام جه خوا لآخرتی حاضر بکن، ام جه خوا خوش بکن. خدا عز و جل مری ما عفو بکی، خدا عز و جل زاروک ما صالح بکی، خدا عز و جل دنیا ما و آخرتا ما خوش بکی، خدا عز و جل د دنیای دجی قنجیب دی ما و د آخرت دجی قنجیب دی ما و مجعذاب ایگیر محافظه بکی. خدا عز و جل اهل ما مال ما مملکت ما تمام آفات و نخوشی و بلا محافظه بکی. خدا عز و جل صبر بسر مده بشینی لنگ مسابت بهلی لقارش کافرا خدا آلی کاریا مبکی. خدا عز و جل ما بگرینی جوانی گو لمیج دکن لسر لمیجا خود دوام دکن، زوریتا مجی بگرینی جوانی گو لمیج دکن و لسر لمیجا خوا دوام دکن. خدا عز و جل دعای ما قبول بکی. خدا عز و جل ما و دیوباو ما و تمام مسلمان عفو بکی رجا قیامتی. خبردان ما داوی حمد رب عالم ربن.